Silav, êvar baş, hevalno hêvîdarim herkes baş e. Seyra şerê di navbera İsraîl û Îranê de îro hinek din guherî em dibînin ku welatên Ereb, İsraîl dibin yek di şerê li hember Îranê de. Ev tiştekî gelekî balkêş e. Normal ji dîrokê vir ve merû divînere nakokî hene di navbera welatên Ereb û İsraîlê de qet nebe wisa xuya dike. Dewleta Tirkiye jî xwe weke dijberê İsraîlê nîşan dide. Lê bi vî şerê re em dibînin ku her tişt hêdî zelal dibe, derdkeve ser rûyê avê, şeffaf dibe, kî li ku derê cih digre her dewlet em dibînin ku li gor menfaetê xwe tevdigerin. Filîstînî, madûriyet, cîrantî, wefadarî her tişt datînin aliyekî em dibînin ku her tişt li gor menfaetên dewletan e. Di vî şerê de her tişt zelal bû. Burhan Erdem rojnameger hevalê min mîvan e. Em ê îşev bi qasî 40 deqe 50 deqe li gorî rewşê heta saetekî jî em ê pêra guftugû bikin. Agahiyê wî gelekî berfireh e di derbarê şerê İsraîl û Îranê de, yanî nakokiyê wan ê dîrokî, mesele çi ye, bernameya atomî ya Îranê çi ye ku bûye hincet di vî şerê de. Burhan Erdem eger hazir be em hema bigirin jor, em wext wan danekin. Vê êvarê qewmî bûyerekî Îranê êrişê ser baregehên Amerîkî yên li Qeterê kir. Ev tê çi manê? Qeter wê bersiv bide, nede? Em zanin daxuyaniya Qeterê ya dawî heye, divê bersiva me, mafê me ê bersivdayînê heye. Em ê vê gavê belkî bikar nehênin ama qet nebe mafê me heye. Qeter wê bersiv bide Îranî yan na? Ew mesele ye. Burhan Erdem merheba bi xêratî. Merhaba işlere bedran nafkere de bir. Burhan Ya Erdem ez menev daxuyaniya Katarê xwend bedran tiştekî yanî ji wê kêmtir nikare tiştekî dilê bibêje. Zêdetir jî Katar ne ew dewletek karibe tiştekî zêdetir jî jê bibêje. Yani mesela Katarê nexwediye artêşekê ye yani Kursa bêje zêra bersivê bidim İranê yani tamam mafê wê bersivê heye o mafê wê jî veşartî ye yani. Lê bersivdayîneke aborî ji aliyê aborî ve gereke mirov li bendê be. Yani wê bi awayekî li Îranê bixe Katar ev ez benda tiştên bêtir tiştekî aborî me yani ne di awayê şer de lê Amerîka yani bi vêkê re rabû tabii niha ez ew ê jî bibêjim bedran yani gereke mirov hinekî bibîne hinekî nêrewşê ka ev êrîş çawa pêk hat. Yani şeş füze avêtine her şeş füze jî hatine bersivandin yani li ezmê Tirkiyane tu zirar negihiştiye Amerîkiyan tu zirar negihiştiye baregeha Amerîkiyan bu awayî daxuyaniya wan heye û wê bersivekê were dayîn wisa jî dibêjin yani normal e ku Amerîka bersivekê bide vê yekê lê tabii dîtineke dilê jî heye berê jî ew piştî kuştina çi bû navê Silêmanî erê. تدي العراقي Fermanberê Îranê yê ji Rojdata Navîn berpirsiyar ku ji بله aliyê yani Ergavi hate kuştunu peve yani Amerika'yı kuştunu peve te bersivek Kasım Süleymani. Bersivek evan hebu tedil Kürdistan'ı baregehin li başur tabi baregehin Amerika'yı hene. Abeti bunu ve dere çant hep. Valla jî betesir bun yani tesireke mezun tüneye. Nahat tişta ku macib de hele bedran dibe bu yere de. Yani devereke wusa yani dikarî bûn cihên dilê jî bixin lê devereke wisa neqandine ku yani mirov di dilî dihêle di aliyê ew de yani ya çima ew yani çima ez bahsa wê de dikim el udey de devera yani üsal li Katarê devera hêza Amerîkî ya ez bêjim sembola hêza Amerîkî yan Rojhilata Navîn e. baregeheke Yani ew dever qasî berê bargehê gelekî mezin e fermandariya wê ya li Rojhilata Navîn ya Amerîkayê li wê derê ye. Lê ji wê jî zêdetir yani niha behsa 40,000 askerî tê kirin li Rojhilata Navîn yê Amerîkî. Piraniya wan tabii li vê derê nizanim êdî rewşa dawî de çaw qasî guherî ez baş wê nizanim. Lê li vê derê cihê wanî pêşketî bû yani wisa û Îranê çawa cesaret bixwara dît ku berê xwe bide vê derê. Yani devera yani dikarî bû mesela dîsa li Iraqê bixa. Yani li hêzên wê yê Iraqê xistiba.
Anjî hin deverên wê hene wisa ku biçûk in dikarîbû li wan derana xistiba lê wisa Qeter yanî mirov di dêlî dihêle. Gelo senaryoyek e. Yani ev şîket vê yekê de heye. Yani pêşî şêra wan çêbûye. Lewra niha ewek heye saet di sisiyan de yani bi 3 saetan beriya vê êrişê Trump ketiye ew ê yani Trump û ekîba xwe ew Ketine civînê. situation room dibêje. Situation room yani ew devera ku operasyonan têde dişopînin. Situation room yani Odaya taybet. belê odeyeke Yokê. taybet e li wê derê rewşê dişopînî. Yani situation rewş wisa Niha em odeya hinekî rewşê. berhev Burhan bi vê êrişa ser Qeterê re mesele gelekî tevlî hev bû. Yek helbesta cîhana Ereb ya li hember Îranê gelo wê zêdetir zelal bibe. Helbesta dewleta Tirkiye ku Kurdan ji nêz ve eleqedar dike ew gelekî mühîm e. Ji ber ku dewleta Tirkiye xwe nêzê Îranê nîşan dide. Xwe dijberî İsraîlê nîşan Lê dide. Qatar jî dostê wê ye yani. Qatar jî dostê dewleta Tirkiye. Niha Dostê rojê reş heta biragerek wisa bibêje Tirkiye yani. di nava NATOyê de jî cih digire. Niha pozisyona Tirkiye heta niha zelal nine. Di siyasetê de ji derve ve em dibînin ji bo me zelal e. Em zanin dewleta Tirkiye êdî biryara xwe daye li cem Rojava cih digire. Yani welatên Ewropa û Bele bele. Amerîka cih digire ji ber ku di NATOyê de ye. Ew Çek û sedî sed silahên bele. NATO di desta de ye. Wextê ku şerek heqeten şerekî çê bibe ew alî eşkere bibin Tirkiye mecbûr e xwe bide aliyê Ewropayê. Aliyê Amerîkayê. Îja niha Qeter weke dostê dewleta Tirkiye bû hedef gelo sibê du Ya sibê mümkün e tabii mümkün e vê tiştekî dinê heye yani tiştekî ku mirov behsa Qeterê bike dewleteke yani tiştekî ecêb e dewleteke ecêb e. Ne ew dewlet e yani ku bibêje hêzeke wê heye. Yani Tirkiye askeran ji wara çê dike heta artêşê ji wara çê dike yani û perwerdeyê da wan wisa Tirkiye li wê derê heye. Yani baregehê wê mezin li wê derê hene. Perwerdeyê li wê derê dide kê jî mirov nizane yani çiqas terorîst li wê derê ne Tirkiye bi rêya Sadatê çiqasî vana pêş dixe perwerdeyê dide wan yani di wî barê de jî hin nû çehebûn. Lê tiştekî dinê Qatarê van demê dawî de biryar dabû artêşa xwe çêbike nizanî were bîra we beriya du sala bez bawer dikim. Ji Fransayê ew Rafal girtin no? Ew Rafal dî balafirên Fransayê girtin û bi şaşayeke mezin girtin yani wisa ew yani vaêdî artêşa wan heye lo yani bûyî awayî yani tedigerin. Lê wê çawa be çikare civîkare be çi bike nexuyaye. Ji aliyê Tirkî ve gavaka mirov lê binêre Tirkî dikare vê yekê wisa bixwîne. Ev êriş ne li hemberî Qatarê ye, li hemberî Dewletê Yekbûyî Amerîkayê ye. Ji ber vê yekê jî dostê wê ne di talûkeyê de ye. Wê daxuyaniyekê bide yani daxuyaniyeke wisa ku navberê bibîne bi wî awayî wê tev bigere yani tamam Qatar û dostê wan e û em serxweşiyê li dizanin wan bikin. Burhan balafirên İsraîlê qismekî wan ji Tirkiye jî radibin êrişê İsraîlê dikin. Gelo dibe ku sibê du sibê İran êrişê baregehên İsraîlê yan jî baregehên Amerîkayê yên li Tirkiye bike. Yani sedî sed gava tu li ew ê binêre yani tiştekî dinê jî heye İran wê nikare bi cesaretê vê yekê bike ji ber ku gava ku êrişî wê derê bike êrişî Tirkiyeyê bike dîrekt êrişî NATOyê dike bediran. Yani talûkeyeke pir xerab ji bo İranê çê dibe. Yani wê NATOyê bikişîne nava şer. Yani çiqasî yani ez çi bêjim guleyekê bera Tirkiyeyê bide İran yani ew dîrekt wê NATO bikeve devreyê. Deng vedide. Ew xala pêncan ku tidî li hemberî endamekî NATOyê ku êrişek pêk were li hemberî hemî endaman pêk tê wisa tev digere NATO. Wê ev yek bikeve dewrê lê ez dibêjim hîne zû ye ji bo vê yekê yani. Yani Rojava dikare çiqas tiştekî wisa dixuyanî Rojava ya tabii li wê derê jî baregehên Amerîkayê hene. mesele ew e. Ji Ama wê derê heta ve niha gavekî mirov lê binêre ez Burhan bawer nakim wê İran bitirse lo yani ji wê aliya ve
li gava ku li Rojava bixe yani ew ke dinêya Kurdan çêdibe ji bo li hemberî Îranê derbikevin. Tu digêjî Sedemek. mesela tabii sedemeke dinê de dewan yani. Kurd jî li wê derê yani ne hêzeke wisa ji rêzê ne. Yani gava ku mirov li Îranê binêre vê rewşa Îranê binêre ege Kurdan bi wî awayî sor bike tiştekî din tê serê Îranê. Yani belki ji ber vana ji ber ew van tişta nabe wisa Katar yani hilbijart ji bo xwe ku êrişî wê derê kir Îranê. Yani İran mecbur bû bersivekê bide. Eger bersiv nedaba bediran ev yani jê re dibû kêmanî. Kêmaniyeke mezin. Mesela itibareye. Belê niha jî dikare vê yekê bibêje tamam va me bersiva Amerîkayê da em şerê Amerîkayê nakin. Tamam me bersiva wê da ew xas bû. Ka em dest bi müzakereyan bikin. Ji xwe îtîmalekî din jî heye min dixwast tişte bipirsim. Amerîkayê beriya sê rojan wexta êrişê Îranê kir, beyan kir ku wan hemî baregihên ku tê de bernameya atomî heye bi dawî kirine. Êdî sedemê ku êrişê Îranê bikin nemaye. Yani bername hemî serûbin bûne xilas biye. Weya me wisa şîrove kir me got belkî Amerîka dixwaze dawî li şer bîne. Heta ji Na ya. İsraîlê re ji gotiye êdî bes e. Na ya. Me got Zûye tamam. heye ya. Çima şer bi dawî nebe? Wextê ku Amerîka bêje bernameya atomî bi dawî biye, xilas biye, êdî Îran bêje tamam ez amade me werim ser masê. Ji xwe bernameya min a atomî ji bo çêk û sîlahan tune ye. Îran ji xwe wisa îdia dike. Başê jî di nava bername de ez ê ji te bipirsim va bername Yani atomî ev dibe yani dibek tiştekî wisa pêk bê li îhtimaleke gelekî zayıf e. Yani niha gavak tamam mir gotinên Trump binêre li ser vê yekê tamam va tedî me xelas kir bernameya wê atomî nema nikare êdî zirarê bide hewrdorê zirarê bide İsraîlê bi wî awayî dikare xwe biparêze û dawî vî şerî bîne. Lê tiştekî dinê heye yani heta ku ev rejîm hebe İsrail di tehlûkeyê de ye. Yani wê İsrail bi rehetî nehêle ku Trump wisa tev bigere. Yani tu gotinê Trump dinêre ev di rojên dawî de çi dibêje? Yani dibêje tamam êdî me xelas kirin me dest bi müzakereyan bikin. Ewa yani nehewce ye mirov rejîmê hilweşîne. A di rojê dibêje na rejîm gereke were hilweşandin. Ya beriyê jî micareke bernameyeke te de gotibû. Yani gava ku name ji Îranê reşand yani ew ultimatomeke wisa gelekî mezin bû. Yani Îraneke dinê dixwest. Bedan yani digot gereke İran bi İsrailê re bi awayekî wisa tev bigere ku wekî dewletên kendavê bi Îranê re têkevin nava têkeliyê peyama ew peymanên birahîmî jê re dibêjin. yani hebûna İsraîlê qebûl bike, pêra bibe hevalbend û Belê. nebe tehdît jê re. Belê. Lê İsrail ew di wê ferxê de jî yani niha behsa Îranê dikin Îran devleteke mezin e û heta ku ew qasî mezin be jî wê talûka wê gelekî zêde be. Ez di bêtir ji aliyê Tirkiyeyên li wê derê ve li benda tiştekî me. Yani di nava wan de xebatek hatiye kirin. Yani ez ji nûçeyan vê yekê yani nûçeyên ku ser wan tê çêkirin niha de medyaya biyanî de bediran. Zelal dike Burhan Tirkiyên ku derê çawa dikeve Tamam. hereketê. Yani İran gava ku mirov lê dinêre Azerî tê dil pêşin. Di nava sîstemê de jî Azerî li pêşin serokkomarê wan Azerî ye. Û nüfusa wan jî gelekî li pêş e gava ku mirov lê binêrin û Azerî jî xwe weke xwediyê vê komarê dibînin yani. Di haletê ruhiya wan de ew e yani Kurd dijberên vê rejîmê ne ew jî bi vê rejîmê re ne. Wî awayî jî li hemberî Kurdan tevgeriyan e. Rast e ama Azerbaycan jî li cem İsraîlê ye. Ya ew tiştekî dinê yani ew dewleteke dinê lê ji behsa ew ê dikim yani Tirkiyên tabii Tirk ne tenê Azerî ne li wê derê. Yani Tirkiyên dinê jî hene, Türkmen hene mesela. Ew jî hejmareke wan heye. Di nava Tirkmenan de yani ji ber ku ez ew ê dibînim di medyaya cîhanê de gava ku nûçe werin çêkirin yani tamam behsa Kurdan her heye.
yani Kürt tiştekî normal ji bo Kurdan tê rojava xwe dane pêş xwe li Iraqê dane pêş û Kurd dî şerkerin bu awayê gava ku derbarê Kurdan de nûçe were çêkirin ev tiştekî normal e. Lê gava ku mijar bibe Belûcî, Azerî û Erebên wê derê gerek mirov hinekî dinê jî lê bikole Bedran. Yani çawa lê bikole demek yani ji bo min tê wê maneyê ku haziriyek heye. Ez ew bibêjim yani mutlaka İsrail bu ara tekeliye debe. Yani sedîsed İsraîla ku ew qasî hêza wê istixbarî li İranê derkete pêş wê mutlaka nava wan de jî karekî kiribe. Ne wisa yani gava ku mirov hinekî wisa bide ber hevdû ew hêza istixbarî ya ku İran serobino kirilo di şevekê de koka wan qelandî. Yani bi wî awayî gava ku tu li wê hêza wê dinêre mutlaka tu dibîne tu difikire ku di nava wan de yani nava Türkan de, Azeriyan de, Türkmenan de û di nava yani mutlaka Kürt Kurdan tekiliya wê hebe yani bi her awayî yani hêzeke ciddiye li wê derê Belûcan de mesela di nava wan de kar û xebateye ez li benda wê me yani eger rejim hinekî dinê zayıf bibe wê bi van gelan re ew ê çê bibe. Yani hêza wana berxwedanê wê zêde derkeve pêş. Niha her kesî bi awayekî xwe daye benda rejimê ka wê kengî nêzî hilweşînê bibe. Ew ez li wê benda wê yekê me jî ku ev hêz derkevin yani xwe ji İranê cihê Burhan bikin yani. li hember îtimala ku dewleta Îranê Azeriyan bixe hereketê û li hember Kurdan jî dikare bikarbîne, pejekê daxuyaniyeke taybet Daxuyaniya min xwend belê ji ji bo bo banga miletê we di Azeriyan belê. piştî nîvrê sasiya de me bernameyekê taybet zindî ji bo viya çêkiriye hevalên ku merex bikin daxuyaniya pejekê dikarin vîdeoya me ya piştî nîvrê temaşe bikin daxuyaniya pejekê çawa rîca dike hem şiyar dike hem rîca dike ji miletê Azerî nekevin nava lîstokan fitne Eger tu fesadê ekranê mezin bike bedin ez bi berçav bikim ez te baş nabînim tu zanî yani rûyet ez nabî awsa ew rûyetê ezîz ez bibînim tamam. çima gerek tu min bibînî mesele Ez mîmika dişopînim wisa rûyetê dişopînim belê. Meha Xweştir Burhan ez. tişt tevlê hebûne tiştek ku ez îşev şte dixwazim tu ji me re zelal bikî yek tu Azerî. bixwe çêke plansaziya xwe tu bixwe çêke bernameya atomî ya Îranê ez dixwazim tu îşev ji me re eşkere bikî ka çi ye Dünya çima ji Îranê ditirse Dünya çima ji bernameya atomî ji uranyuma İraniyê ditirse Yani uranyum çima ji Pakistanê natirse ji İranê ditirse yani. ji bilî Pakistan. İranê kîjan Ha dewlet jî vê bernameyê ne ya ihtimala mezin ew e ku yani ji wan dewletê ku destê wan de ceka acele belê neke kerem ki Meseleên siyasî em xilas kin danin aliyekî helwesta mesela hin tişt hene bala însanan dikişînin gerek em ji nav derkevin ew welatên Ereb İsraîl di vî şerê de li aynî kampê cê digirin çawa mümkün e ka xelkê digot bîst û du dewletên Ereb hene nikarin bi İsraîlê ew İsraîla 5-6 milyon ew Erebên ku 150 milyon e 300 milyon e hejmara wan çima nikarin bi 5 milyon ya İsraîliyan ji bo ama em dibînin Ereban hember İranê talukaya bêyî İranê Di van talukaya meseleyên İranê siyasî ji nav hev derxe em behsa bername talukaya İranê ji bo dewletên Ereb talukaya İranê gelekî ji ya İsraîlê zêdetir e. ya Ereb ji Yani İranê hez nakin. xetera ku yani ji vê rejima wê hes nakin ez bi wî awayî dibêjim. Ev îxraçkirina şoreşê jê re dibêjin. Ama ji Şoreşa şiaiyan jî hez nakin. gelekî erzan. Ne? Çawa? Selefîst ji weke Erebîstana Siûdî ji şiyan jî hez nakin. Ya tiştek yani ew wan dikarin bihewînin yani Erebîstana Siûdî xwediya nüfuseke mezin a Şîyan e yani wisa ne Ama tiştekî em ji rêzê bîbire yani. min nayê bîre me li Iraqê nakokî heye navbera wan de. Li Sûriyê nakokî heye navbera wan de. İran Li İran pardon li ne Yemenê Erebe İran. nakokî heye. Ya tiştekî dinê heye. İran ne Erebe. Li ev dewletê dinê giş tu bas dike wana hemî Erebin. Yani dikarin li ser Erebbûnê bi awayekî li hevdû bikin.
İran pızma memeye Burhan. İran böyle yani şu gelek nesi hevduni yani. Emu Fars zusa tarif bikim. Le tişteki dineci heye ji bo Hem o Azeriyan İraniye hem de Arabın hem pızma ya memeye. tişteki dini mesela hatbiramen naş bu Azeriyan ji dibêjin Azeri Aryen. Yani koka xwe ne Tirkin Yani le Tirk bune. bu ne Yani bu Türk ne baş. Tirk yani yani dest bi ew Azerî axaftina wan. Tabii li wê derê jî yani ew xwe jî gava ku dîroka xwe dinêrin dîroka xwe vedibêjin du tişta dibêjin yani aliyekî Tirkbûnê heye Hı hı. û aliyek heye aliyekî girîngê heye yani taybetî jî di dema ew ê de dema sosyalîzmê de ez behsa wê bikim wisa bibêjim di dema sosyalîzmê de yani Azerî xwe weke Aryen nîşan didin yani ji Tirkbûnê zêdetir yani. Wî rojê Lê hevalekî tabii dîwînas di ew jî di vîdyoya me de heye bahs dikir. 1071 wextê tên beriya bigêjin Milazgirê wê derê Tirk li Azerbaycanê rastê Kurdan tên Azerbaycan di destê Kurdan de bîye hemî Kurd bûne wê demê. Pişra yani rast e zimanê wan jî her tiştê wan guherî ye. yani zimanguherîn tiştekî ku hatiye serê Kurdan jî yani wisa niha kurmanciya pê diaxivin an jî beriya hemiyan zazakî gereke mirov lê binêre weke zimanê ewekê zazakî dibêjin yani Ermenî û Kurd di demekê de yani ev jî tezeke Ermeniyan e yani ez wê bibêjim birayê hevdû ne lê zaza yani kesê ku em ji yo tabii kurman ji zazayan hatiye kurmancî ji zazakî hatiye yani ev ez bêjim ez keva ez xwe ne wisa ne pisporê vê yekê me lê em ketim vê mijarê bigwaz wê jî temam bikim yani me jî xwe guherandî me jî zimanê xwe guherandî lê ez hêvî nakim ku ji nihav pê ve em biguherînin yani em jî Tirkî naxivin ji nihav pê ve yani kurmanciya me heye bes e ya zimanê me Ama heye süper em dîsa neguherînin ya hevalê me kirmanc zaza wê gelekî kêfxweş bibin te got kurmancî ji zazakî hatiye. belê yani ew tiştekî gelekî li beşçava ye yani ji Ama aliyek tabii germû vê zaravaya me zazakî gelekî dişive Farsî. Yani ji kurmancî bêtir dişive Farsî. belê Ew ya dişibe latînî jî yani işte tiştekî bêjim yani ez çend gotinên latînî dizanim gava ku ez hinek zazakî dibihîzim ya bu yani ewek wê heye yani ha Burhan tu çawa çawa çend gotinên Latînî zanî tu hemî gotinên Latînî zanî. Nîvê nîvê esterê diplomasiye zanim baba bike İngilîziya te mîna kurmanciya te ye, Fransîya te mîna kurmanciya te ye. Ew zimanê Hollanda navê wan çi ye? Flamanî Flamaniya te mîna kurmanciya te ye. Tu naz hemiyê yani mesela ewa ji aliyê zimê ve hemiyet Latînî te ye. Zimanê wan ê tibbê, hukûqê her tiştê wan Latînî ye. belê lê tiştekî yani ez ew ê bibêjim niha me bi Îranê û Kurdan nêzîkbûna wan me mijar vekir yani em gelekî nêzîkî hevdin yani Kurd û Fars gelekî nêzîkî hevdin heta ez di wê baweriyê de me weke teza Doktor Rodî wê rojê min ji te re gotibû wê nüfusa Kurdan li Tirkiyeyê zêde bibe wê Kurd bibin hakimê Tirkiyeyê yani gava ku tu eweke te hebe modeleke te hebe weke Rojava modeleke te hebe ku tu li Îranê di nava Kurdan û Belûc û ew ê de Farisan de tu pêş bixe vana ew ê lî pisma min vana yani ji aliyê koka xwe ve yani wê çê bibe ha yani ne ku tiştekî wisa ez bêjim wê zêdetir çê bibe heta li gorî ew ê dinê milletên dinê yani nêzîkbûneke wisa gelekî mezin heye lê tabii ev Ya ew dibe tiştek de ew dibe sîstema konfederasyon ku öcalan pêşniyaz kiriye ji bo rojata navîn ew mümkün e pêk were jî çima nebe? yani ez Yani dibêjim ewa Kurdan heye yani ça tamam ji aliyê ideolojik ve Kurd ji duî warî de dedî dijene yani û ji aliyê çanda xwe ve jî yani gelekî ji vê yekê revekirîne niha bi tirkara Burhan zehmetê ême çünkü hem ji dîrokê vir ve perwerdeya me cuda çêbiye, mantalîte em e cuda ye. Em li hemberî hebûdû sor bûne. Kültûra me û tirka cuda ye, zimanê me cuda ye, her tiştê me cuda ye. Sed du sed salana hezar sal e ew dawa serdestiyê dikin li me.
em jî wan weke Rom dimînin. Yani Farsça da hemen revşeten yani hatu gaba kutul Konfederasyona bi Tirkara pir zehmet e. Ama ew milletên tüm behsî me hemû milletên Îranî ku bi zimanê me ne zimanê me nava hev de ye zimanê me mîne heve bi wan re pir xweş bê netewdewlet heqeten merov dikare di sistemekî weke ya Swîsrê de bi hev re bijîn. Yani kantona Belûc û kantona Senendej û kantona Urmiye Bele ya ta basa Urmiye kir niha devera ku herîzê de nakokiya Kurd û Azeriyan heye Urmiye. Yani tabi beriya wê nexede hebû tal wê derê şer de ketibû yani bi de navbera Azeriyan Azerî û Kurd jî nava hev dijîn yani hatû awayekî tu lê binêre lê mesela em ê kantonekî bidin wan jî buran. nakokiye ku ew ê heb yani milletî nakokiyên neteweyî gava ku tu mirov lê binêre wana gelekî çêkirîne. Yani navbera Kurd û Azeriyan da gelekî çêkirîne. Pirraniya Azeriyan li devera Urmiyê bi kurmancî zanin li deverê weke dinê Mehabad û ji wê derê heta Nexede û wan deverên dinê gava ku tu lê binêre Silêndir li wan derena jî Azerî bi soranî dipeyivin. Bi heman rengî hemî Kurdên yani Rojhilat bi Azerî zanin. Serokkomarê Îranê bizîşkiyan jî soranî pir xweş dizane kurmancî. Yani tu ew ê bifikire yani ketina nav hevdûya civakê pir û pir zêde ye. Ji nakokî çi ye? Niha mesela ew gola Urmiyê didî yani gol nemaye lo. Giş zabûye te bîst mesela tu wê ştokî ne demekê de me programek ser wê çêkiribû Merov divê behsa wê felaketê jî bike. Sedemê ziwabûna gola Urmiye erê xwe tê de pir rêbewar dikim. Yek jî meselê din hene. yani Ew çêkirina xwe brîde derketiye jî Burhan hema parantezekî vekim tesîr li derdorê dike li bostan û zeviyan û çandiniyê dike. Çandinî jî zayıf dibe. Carî her du gel jî yani hem Azerî û hem Kurd jî ser çandiniyê ne didî. Îcarê ava wan tune ye. Seba avê li gundekî şer dikin ew şer belav dibe yani dibe di şerê Kurd û Azeriyan. Yani ew tu li ew ê binêre yani tabii behsa civakeke modern nakin yani civakeke ku yani gava ku navbera du kesan de pirsgirêkek hebe tê mahkeme hene û pirsgirêkê çareser dikin her wekî dinê. Lê di nava civaka feodal de ew du kes dibin du familî yani du malbat dibin du heta du milletî têlo yani ew pirsgirêk dibin pirsgirêka du milletan. Yani hemî nakokiyên gava ku mirov lê dinêre di nava Kurd û Azeriyan de derketine bi vî rengîne yani nûsa nakokiyê ne nakokiyeke ku mirov nikaribe çareser bike. Yani nakokiyên pir sivike na yani di hinekî hatine sorkirin tabii di nava wan de Turanîst jî hene yani ew Turan dibêjin yani hemî dewletên Tirk bigêjin Xewna Tirkan e ew he. Wî awayî bibin xwediyê dinyayê cîhanê. Lê tabii ew sorkirina wan jî heye gelek em navê ji bîr neke. Lê ew nakokiyê di navbera Kurd û Azeriyan de dikare pir bi hêsanî were çareserkirin. Ji ber ku yani hemberî hevdû sor bûne ji ber ku ew îdeolojiya ku em îro diparêzin li wê derê ne serdest bûye. Yani kesî bîra wê yekê nebiriye ku dikarin ev gel pevre bijîn. Tabii İran jî yani Farsan jî Azerî sorkirin li hemberî Kurdan. Çawa kirin mesela mafê perwerdeya bi Tirkî bi Azerî lo. Tu ê bifikir ji bo wê tabii têkoşînek heye. Têkoşîn tê dayîn yani mafê wê. Lê ji bo Kurdan gava ku mirov lê binêre ji Azeriyan re dibêjin tam hinekî bisekinin em ê çêkinin. Hinekî dinê bisekinin em ê çêkinin. Em ê mektebê we saz bikin. Em ê nizanim çi we saz bikin. Hala werî çar heb bi parlamenter bikevin vê derê. Hejmara parlamenterê wan dibi sed. Niha sed parlamenterê wan hene ha yani Azeriyan de parlemenê de. Carê ew ê bifikir wisa bi awayekî Fars wan dixapînin. Lê tu li ew ê binêre ji aliyê mehrûmbûna mafan ve lê binêre her du gel jî mîna hevdû ne yani ha. Tamam di nava komarê de bêtir cî dane wan
yani mesela tamam Kürtçe hene de ben vali parlamenter o nizam çuvaki dini veke Kürtçe ten askeri fraksiyona wajı heye de parlamentoya da li ne veke Azeriyan yani Azeriya betir ji Kurdan geleki zedettir bir devlet ve geredane. Ama de mesela itibarı da mesela asaleti de kıymeta Kurda zêdetir e li Îranê. Yani milletê Fars ji Kurdan hez dike. Yani ew henekê piçûkxistinê li ser Azeriyan pir piran li Îranê. Li Mesela ew heskirin ez li bêjim Tirkiye ciwa ne heskirina sistemê ya mejiyekî dinê li derê heye ha yani Kurd dibêjin Kurd wê cihê bibin wê devleta xwe çêkine bu awayê bu çavîl Kurdan dinêrin ji ber wê ji Kurdan hes nakin yani lê Azerî bimerin ew ê Azerî her tim bimere bimînin lê tiştekî dinê min dixwast ev gava ku meseleyê siyasî de ya siyasî tabî civakî aborî gelekî girêdayî hevdûne nato bê rewşê dinêre mesela İran ya ji birçîna dibin herkes li wê derê ha yani tamam girseyek heye bi devletê re ye ew kesên ku bi devletê re bi rejîmê re ye yani wana dixwin û vedixwin dinê jî yani li destê wan dinêrin yani mecbûr dimînin kesî hes nake yani devleteke wisa hatiye afirandin kesî hes nake û herkes jî ji rejimê nefret dike tu encamê de lê dinêrê yani hingî nakokî xistine nava gelan yani bi wan lîstine ha bi heta molekülê wan bi genê wan lîstine genê wan gelan lîstine yani yoksa nakokiyên xistine navbera wan û nakokiyên ku tedî bê ewin yani bê bingehin çawa bû mesela de ev çalakiyên ji bo jina emînî çalakiyên jin jiyan azadî de ew ew yek dît ku rastiyê de gava ku ewek hebe yani rêw rêbazek hebe hemû gel dikarin bi tiştekî re rabin û çêbû jî yani ew çalakiyekî gelekî serkeftî bû yani gelekî nêzîkî hevdû kirin yani gelî Îranê gelekî nêzîkî hevdû kirin ka buran bersiv bide dara ez nikarim bixwînim tu dibe beribî şerme ji bo we sala 2025 hêjî wîserxebûna Kurdistanê naxwazin sîstema Îranê di destê Îranê de ye dibêje. Ama kîja manê de wisa dibêje nizanim. Ya yani kî Fars li wê serxebûna derê serdest in erê kî serxebûna Kurdistanê naxwaze ya? Herkes dixwaze em gorî şer tu zanim mercê vallahi yani tu tamam ya serxwebû xwestin tişteke yani ka em jî bixwazin no em jî serxwebûyê dixwazin lê tabii realîteya me tiştekî dinê ye yani serxwebûna Kurdistanê belkî tam çiyayê me hene rojhilat gava ku tu lê binêre gelekî ji deverên dinê veqetiya ye yani li wê derê mirov dikare bibêje bi awayekî dikare xwe bi rêve bibe an jî rojava tamam ne weke deverên dinê yan jî başûr yani deverek heye ku mirov dikare jê re bibêje Kurdistan û Kurd li wê deverê dijîn neçûne deverên dinê niha tu li ew dinê re tu li Tirkiyeyê dinê re rastiyeke me heye li Tirkiyeyê yek jî buran ji bo tu serxwebûnê bixwazî dibe zemîna te hebe Katalan jî ya mesela ew jî serxwebûnê bixwazin zemînekî hazir kirine. İrlanda heye, Skoçya heye, li İngiltere pir millet hene xweserin wisa serxwebûn tabî tu dikarî serxwebûnê bixwazî ama pêşî dibe tu amedekariyekî bikî, hazir bikî yek jî wextê ku hazirî hebe yani atmosferekî xweş û merû tê de aram bijî hebe pêdivî bi serxwebûnê yani milletê din pêdivî û tune yani yani mutlaka mirov dikare bi awayekî dinê yani baştir bijî ya ji ret nakin, em serxwebûnê ret baştir nakin serxwebûnê ama divê zemîn hebe. ya Kerem tiştekî dinê jî berê me digot yani ez di salên wisa bêjim nod yek nod û du em çûn başûr me başûr falan dît tabii ji bo me hebûna pêşmergeyan wisa li rê kontrola wan falan bêvan bedran tiştek bû me digot ya vana şîrbaxekê li me xizmetî ne weke polîsên dinê bi zora me naçin tê polîsê Tirkiyeyê gava li me dixistin tedî bi me zor dihatlo
Cana Li olsa ez de fikirîm ya dikom bu Kur'an varan bixin jî zanî weketê polîs ji bana dîsa ji bana hez bikim ya vay hestek bera çêdibû. Lê tabe de encamê de dewletek ku tu ava bike wê bikaribe dewleteke çawa be. Tê çi qasî tê de fereh bijî. Tê bi rehetî tê de bijî. Wê çi qasî di bin talûkeya der û dorê de be. Yani ji wê zêdetir ji wê baştir rêv rêbazeke dinê heye ku mirov bikaribe bi gelê dinê re di nava aştiyê de bê pirsgirêk bijî. Yani ev sîstem dikare were çêkirin. Yani sîstemê bi vî rengî li gelek deveran hene. Yani li Ewropayê mirov dikare gelek deveran jî bijimêre ji bo vê yekê. Heta Kanadayê dizanim bi deverên dinê jî mirov dikare gelek deveran ji bo vê yekê bijimêre. Yani hin sîstem hene di van sîsteman de hemû gel dikarin pev re yani bê serxwebûnê heye wisa bi rehetî bijîn no. Yek jî Buran di çarçova Ez demokrasiyê ji dara re jî ew ê tavsiye dikim yani şîra serxwebûna mirîşkan ya cigerxwîn ez tavsiye dikim şîreke gelekî xweş e. Di wê de mirov hinekî bêtir mana serxwebûnê, çawaniya serxwebûnê dikare fêr bibe. Wan jî daxwaza serxwebûnê. yek jî di sîstemekî demokratîk de însanên hevalên mîna dara dikarin serxwebûnê biparêzin, dikarin xwe birêxistin bikin, hevala hogirê xwe komîsêr hev bikin. Yani ew Xelkê qana bikin erêm. yani ew mafên wan heye xwe birêxistin bikin, partiyan ava bikin ji bo serxwebûn xwaz. Ew ê bibin Partiya Serxwebûnxwaz ya Kurdistanê ew ê mücadele bikin. Ama Hoş herkes ne mecbur. Wextê ku werin Burhan Erdem îxna bike, Burhan Erdem jî ew ê bi wan re tevgere. Veya mesela tekoşînê ye. Ez Îja te Buran bigerim bava yani yani em jî serxwebûnê dixwazin. tu hema du deqe bûyî serxwebûnxwaz Burhan. Ya em bi wê rabûne lo yani ez bi wê çandê ez rabûm ez dara pir baş fam dikim. Lê tiştekî dinê heye di nava van kesan de ez li ser dara nabêjim vê yekê giştî ez dibêjim yani taybetî ez dara li derî vê yekê dihêlim ez kesaniya wî nas nakim yani. Dibêjin ji ber ku yani ji ber ku PKK vê yeka hani vê rêbaza hane yani Öcalan vê rêbaza hane pêşniyar kiriye dijberin. Hingî dijberiyeke wisa mezina PKK li hemberî yani dijberiyeke gelekî mezin li hemberî PKK bi wan re çêbûye di dereceya dijminatiyê de yani bana buna ew kes dibêjin yani ez hina dibînim li Kurdistanê konferansa falan jî çêdikir yani bu rengî. Yani bila ne PKK be kî dibe bila bibe. Yani PKK buya dibe PKK buya dijminê İsrailê. Çawa PKK bibe dijminê İsrailê ve PKK ehmeq e yani. Çawa Ama İsrailê nexe. dara newsaye dara însanekî welatparêz e û bi xwe jî malbata wî jî nava vê meselê de cih girtiye û hê jî dostekî ciddî ê vê meseleyê dozê ye. Nas dikim dara. Ew tiştekî din e. Tişta din ew însanê ku tu behs dikî dema ku PKK serxwebûn dixwest jî ev kes li dijî PKK Bele. lê ew e. Ew rast e ji ber dijminayî ye. Aniha ez di wê qenaetê de me sedî nûd û neh nokte neh însanên Kurd alîgirê serxwebûnê ne. Ama ji ber şert û mercan vê gavê pêşniyazên navber dikin. Heta ku mirov bigêje hedefa xwe ya nîhayî. Burhan ez dibêjim qey em derbasî bernameya atomî bibin. Meseleyên siyasî wextê pirsin hevala naberê de werin ez ê bipirsim ne mesele ye. Wexta me gelek e. Îja Yani bernameya atomî ya İranê çîrok gelekî dirêj e yani. Ji kulê dest pê bikinê. mesela Ji çeka atomî ez dest pê bikim yani çeka atomî çi ye? uranyum Yani çi ye? ha Çeka uranyum belê. çi ye? Tamam. Vana Ez yani yani vana ji bo ku mirov bikare bi wê çeka nukterî dest bixe ihtiyacî bi uranyumê heye. Uranyum gelekî kêm e. Celeba uranyumê ku niha tê bi destxistin têr nake ku wek were teqandin. Yani ew dibêjin çi? Dibêjin xeleka wê yani bi xelekî ew ê wê were teqandin. Dendikê wê were teqandin. Yani dibêjin bi Tirkî jêr dibêjin zincîrleme.
Yani ew uranyuma heyî nikare bitexe. Gerek tu vê uranyumê dewlemend bike. Yani zenginkirina uranyumê ev e. Tu çi dikî ji bo vê ev bibe were wê sewiyeyê ku tu bikaribî dendikê wan bitexîne. Gereke tu wê bizîvirîne. Yani tabii em bahsa tiştekî dikin santrifüj ji re dibêjin. Ev know-howeke gelekî mezin e. Yani savoir faire. Yani zanîna çêkirine tiştekî gelekî mezin e. Bedran li ser vê mijarê tabii gava ku tu dî ew gelek kes dizanim filmê wê hatiye filmê wan hatiye temaşekirin. Manhattan projeya Manhattanê gelekî tê naskirin. Amerîkayê çawa bi dest xist û Fatboy û çawa avête Nagasaki'ye û Hiroşîmayê. Ew çîrokeke dinê ye. Piştî wê çi bû? Piştî wê yani zanîn li cem Fransiyan hebû. Tabii li cem Sovyetê hebû ew zanîn. Yani zanîna çêkirina ew santrîfuj ku bikaribin wan de dikan bînin wê sewiyeyê ku bikaribin biteqînin. Bi xelekî biteqînin yani. Wana perçe dibin û ew perçe ji wan perçeyan jî enerjiyekek pir mezin derdikeve. Îcarê ev zanîn di mesela Sovyetê da Çînê. Yani bu wisa awayî belavkirin navê. Amerîkayê da İngiltere'ye. Da Hindistan'ê. Yani ji xwe re hevalbend çêkirine. Mesela Fransa bi xwe berçêkirî yani Fransa zayna wê hebû yani. Wisa di ji marî Kurî ve heta niha wisa zayîneke wê ya bingehîn hebû. Tabii ev çi bû uranyum kêm peyda dibe tiştekî gelekî biha ye. Bi destxistina wê gelekî zehmet e. Yani gereke ji bo tu bikare çeka nuklerî çê bike, gereke zanîna te hebe tu bikaribe wan santrîfujan çê bike. Ew santrîfuj bi hêzeke gelekî mezin dizîvire, yani wê uranyumê dizîvirîne, ew dendikê wê dihêle û dendika ku were teqandin dihêle û tiştê dinê ji dora wê paqij dike. Zengînkirin ew e yani. Jarê sewiyeya wê heye. Sewiyeya zengînkirinê çi ye? Mesela di wan santrîfujan de heta 3.5 tu dikarî zengîn bike, yani ew dendikê wê jê veqetandina perçeyên dinê tu wê dendika wê bihêle. Ji sedî 3.5 dikarî bişewite, tê şewitandin û ev dibe enerjiya nuklerî. Di santralan de ji sedî 3.5 yani. Îcarê ji bo tu çeka nuklerî bi dest bixe, yani tu karî bi wana biteqîne, gereke ji sedî not dewlemendkirin di destê te de hebe. Yani tu bigêje wan dendikan, yani perçeyên dinê, molekülên dinê jê safî bike û tabii em bahsa santrîfujan dikin. Tiştekî gelekî hindik tê de tê dizîvirandin û bi hezara ihtiyaca te ji van santrîfuja heye yani. Yani mesela evê bifikir, yani ji bo mesela ji bo tu wê karibe bi dest bixe enerjiya nuklerî bi dest bixe 3000-4000 santrîfuj çê dikirî. Santrîfujên berê pir mezin bûn û vana enerjiyeke pir mezin dixwarin. û ji bi vana tedî tabii ji ber ku santralên nuklerî dihate çêkirin, enerjî dihate safî kirin yani. Kara wê gelekî zêde bû. Îcarê çi bû? Gava ku Hindistan dest bi evê kir, yani dest bi nuklerî kir, yani bû xwediya çeka nuklerî bi saya Amerîkayê, İngiltere her wiha, İngilîzan jî her wiha yani destekeke pir mezin dan. Ya malzemeyeke gelekî biha ye. Yani Hindistana fexîr nikaribû tena serê xwe bigêje wê qewetê yani. Bikaribe wê bikire. Lê İngilîz û Amerîkiyan da wê yani bi awayekî dan wê. Yani ji bo li cem xwe bihêlin. Tabii em bahsa ew ê dikin, bahsa cîhana du blokî dikin. Yani li aliyekî Sovyet hene, li aliyekî jî tu dî Yekîtiya Sovyetan tesîra wê li ser welatên xwe, welayetê ji Amerîka heye, Amerîka tesîra wê li ser welatên xwe. Îcarê gava ku dan Hindistanê, Pakistan ji ber ku pêra gelekî pirsgirêk bû, kete nava fikaran. Pakistana ku em behs dikin jî, yani di salên hefteyê de feqîriyeke pir mezin dijiya.
Darbel ser darbeyle veret şeydi bu. Yek kesekî wan heye gereke navî mirov bibêje yani sembola Pakistanê Abdulrezak Xan. Abdülkader Xan. Abdülkader Xan. Tu kare li fotoğrafı eğer tu kare be peyda bike Abdülkader Xan xwendekarekî gelekî jêhatiye wî dişînin Avrupayê. Wî dişînin Avrupayê tê li Kuderê li Berlînê dixwîne piştî wê tê Leuvenê Belçîkayê. Belçîka Leuven Üniversite Katolik heye. Li wê derê doktorayê dike yani lisansa xwe dike. Lisansa wî jî li ser hilberîna nüklerî ye. Lê pir zanaye gelekî zanaye Ewropî li dora wî ketine dixwazin herkes dixwaze wî bişîne cem xwe. Bi gelek zimanan zane. Ewa wî matematîkeke pir mezin li ser wî heye. Lê oldarekî gelekî bi dînê xwe ve bi welatê xwe ve Pakistanê ve gelekî girêdayî ye. Musulmane jî. Erê îcarê Hollanda hingê yani şirketa Hollanda tabii şirketler Avrupa'yı pevre dixebite nû çağı yani Benelux pevre dixebite. Vana bi İngiltere'ye re dixebitin, bi Almanya'ya re dixebitin. Li Hollanda'yê yani fabrikaya çêkirina santrifüjan heye. Li wê derê ev yek kar dike. Projeyek tê berdestiyê wî yani projeyekê dibîne li wê derê projeya çêkirina santrifüjên nû. Vana gelekî biçûk in li gorî yên berê. Gelekî biçûk in mirov dikare vana bar bike. Yani yedinê bi erdê ve zelliqîne. Yani ji bo koteyê zîvrandina wê gelekî zêde ye. Bi erdê ve wisa hatine montekirin. Îcarê bi awayekî viya ew ê dike wan belgeyan hemiyan didize û derbasî Pakistanê dibe. Hollanda derbarê wî de ewekê vedike. Dozekê vedike. Yani doza dizîtiya ajantiyê. Yani bu awayî vedike. Abdülkader Xan tê Pakistanê û devleta Pakistanê rêj li vedike, rê vedike li wê demê de jî lîderekî gelekî mezin ye Pakistanê heye. Ew lîder jî nizam navî were bîrata Ali Bhutto ye. Bavê Benazîr Bhutto. Ali Bhutto jê re cî vedike yani. Wê zanîna wî dibîne jê re cî vedike û vêya dest bi çêkirina wan santrifüjan dike. Û di demeke Kurd de Pakistan dibe xwediya çeka xwe. Çeka waya nüklerî çê dibe yani. Piştre hingî wesa feqîrin yani dedi artış feqîre. Artış li ew ê digere. Li şirîkan digere ku bikaribe vê yekê bifroşe. Şîrîka we yekemîn Kaddafi ye. Kaddafi pereyekî pir mezin dide Pakistanê hingî. Ji bo jê re ew ê saz bikin. Yani Proje. berê yani çekan nüklerî bikaribe dest bixe. Ev yek tabii piştre Koreya Bakur yani büyü avayı Koreya Bakur jî pir jêhatiye. Mirovên gelekî jêhatî Koreya Bakur wî dişînin wan kesan dişînin yani ew zanistan. Dişînin cem wî cem Abdülkader Xan li cem wî perwerdeyê dibînin. Îcarî İran Şii ye, vana jî Şii ne. Di artêşê de Şîîbûneke mezin heye Pakistanê. û ji ber wê jî İran gava ku şoreş li İranê çê dibe û pêve İran jî xwe digihîjîne vê yekê. Yani ji bo perwerdekirina mirovên xwe dişîne cem wî. Tabii em bahsa estûyeke gelekî mezin a Abdülkader Xan dikin ha bi navê wî ye. Yani ew sembola Pakistanê ye îro weke sembola Pakistanê lê tê nêrin yani. Pervez Müşerref wî ceza kir tabii van demên dawî de ji ber ku bi awayekî qaçax gelek tişt firotibûn derve. Tabii Pervez Müşerref alîgirê Amerîkayê bû û Amerîkayê jî xwest wî ceza bikin. Cezaya hepsa malê. Hasa cezayê hepsa malê dabûn wî. Na tişta girîk li vê derê çawa wî çêkiriye yani ev gava ku bahsa Koreya Bakur bi destxistina Pakistanê, Koreya Bakurê, İran, Libya û Hind dewletên dirê dikin ku heta Çînê li vê derê koka wê ev mirov e yani mirovekî tenê ye ku ev yek jî ji Hollandayê dizî ye. Yani ev zanîn know-how
ji Hollanda'yı diziye. İcare ji bo çekirina materyalan yani tabi ev tişteki geleki presize yani Zelale. tene Avrupi u Sovyet dikarin santrifüjan çebikine. Çinci hatta radyaki dikare çebike. Yani cem Avrupiya jî tişteki terörist NATO Swistra'ya Sengal heyeli Swistra'ya Lüve dere şirketek heye. Ev yeki Swisri Friedrich Tiner jerde bejin malbata Tiner jerde bejin. Via zanîna wî yani bav Friedrich zanîneke wî ya pir mezin heye ji bo çekirina wan metalan. Ew metalê ku santrifüj jere çêdibin no ew malzeme santrifüjan. Vana nikare çêbike yani ne İran kare çêbike zanîna wê tune ye û ne Pakistan dikare vê yekê çêbike. Yani Pakistan heta ciyekî kare ji xwe re çêbike lê nikare tirî vana bi hezaran tê çêkirin ji bo ku tu karibe çeka nuklerî dest bixe. Yani bi hezaran ihtiyacatê jî heye. Herêkên 10,000 gerek ew makiye destê te de hebin. Jare çikirin ev şirketa Swisrî ji wan re malzeme şand. Malzeme şand û vana çêkirine. Yani Pakistanê çêkir da İranê dinyayek santrifüj da İranê. û İranê bi dizî ev yek meşand. Yani em bahsa salî heşteyî dikin. Di salên heşteyî de binêre Libya û İran dest pê kirine hilberiyeke gelekî mezin çêdikin. Yani sazîbûna wan santrifüjan çêdikine. Tabii bir şey got hezar yani demek ki dixwaze çêkirina vana hezaran ji te lazim e û prodüksiyona vana li Pakistanê ye. Rojekê tabii CIA bi vê yekê dihese. CIA bi vê yekê dihese mesele çawa çêdibe rojekê li İtalyayê keştiyek tê zevkirin keştiyekê qaçatê de heye. Malê qaçatê de heye. Diçin keştiyê vedikin santrifüj de hene. Santrifüjî Abdülkadir Xan. Keştî diçe ku derê diçe Libyayê. Yani êrişek li ser Libyayê çêbû, Amerîka li Libyayê xist, yani Libya bu Kaddafi yani wî bêvla wî bi erdê re kişandin yani. Pozî wî şewitandin lo yani Amerîkyan wisa Kaddafi kir. Kaddafi terikand. Li İranê ne terikand. Yani Kaddafi ji ber ku ez behsa salê 2000 dikim îjarê, di salê 2000 de ev yek kiş bû ha yani. Demîra ji 85 dest pê kiriye, di salên 2000 de kiş dibe. İcari salên 2000 de 2008 Kaddafi bi navbeynkariya Sarkozyê li hevalî wî hebûn hat vedere Avrupayê falan bêvan lêborîna xwest û perekê mezin da wan û gotin ji min biqerin tamam ez êdî nüklerî falan tiştekî wisa cem tune çeka nüklerî. Lê İran derkete pêş. İran çawa derkete pêş şoförek rojekê dibîne ku cihekî de yani ev cihek tê qulkirin. Şoför yekî ew e yani şoförekî taksiyê yekî ku dijberiya yani muxalif e. Diçe ji rêxistina xwe re dibêje. Ev rêxistin yani girêdayî ew ye mücahidîn. Girêdayî mücahidîna ye. Yani tişta ku tê gotin yani tabi ser vê yekê gelek tiştê dirê jî hene yani wekî ku İsraîl berê zanî bû Amerîkayê berê zanî bi zanîna wan heye lê mücahidîn ev yek eşkere kir. Yani ajanê gelek kes dibêje mücahidîn ajanê İsraîlê bûn vana eşkere kirin yani cihê wan eşkere kir û İranê xwe mikir hat bangê ew ê kir bangê ajansa atomî ya navneteweyî kir girêdayî neteweyîn yekbûyî û kontrola ser İranê wisa dest pê kirê. Em bahsa 2008 dikin yani wisa ne demeke gelekî kevne ev çûna ser İranê yani 2003 de navê wê derket yani İran tamam hilberîna nüklerîya İranê heya her kesî jê hebû ji ber ku projeyeke gelekî mezina dewletê bû ji salê şêstî ve li ser wê dihate xebitandin lê çêkirina xwegîhandina çeka nüklerî yani tiştekî dirê bû. Mesela hin nûçe derketine hin nûçeyên ku menşea wan İsraîl e bediran. Di salên heşteyî de ha em bahsa salê heştê û şeş heştê û neh tamam di wê navberê de hin nûçe derketine di wan nûçeyan de dibêje İran li çeka nüklerî digere. İstihbarat ji ku derê hatiye? İstihbarat İsraîl e. Yani İsraîl mijarê dişopîne yani
dibêjin yani bu awayî tabii gotegot heye wê çavê yani. Salên heştê de, salên nodî de gotegot heye. Lê Qedexeya li ser vî maddeyê çawa ye? Çima qedexeye diqada navnetî de İran çima nikare bibe xwediyê vê maddeyê vê projeyê? Ya taluka İranê mesela tu li Hindistanê binêre muqayese bike, an jî Pakistanê muqayese bike. Pakistan nabêje ez ê dewletekê biqedînim. Bi Hindistanê re dijmin e. Dî nabêje zî Hindistanê biqedînim, biqeleyînim, ji holê rabikim. Bûya awayî nagere. Şoreşa wê ji tunê îxrac bike. Mentalîte ne mentalîteyeke paşverû ye. Ku li ser qetliyamê hatiye Ne esas kirin. emperyal e? İran emperyal e. İran emperyal e û İran dixwaze xwe li ser cîhana İslamê ferz bike. Yani ev tiştekî dirê ye. Yani ew xwe wekî nûnerê cîhana İslamê dibîne yani. Gerek hemû dewletên İslamê herin ji re ew bikin. Yani îcazetê bigirin. Bûye awayî tevdigere yani sistema İranê ser vê yekê ye. Ji ber vê yekê ye ku gava ku İran dest bi tiştekî wisa bike, xetera wê gelekî mezin e. Xetera wê ji kê re heye? Ji dewletên kendavê re heye, ji Erebistana Sûdî re heye, ji Tirkiyeyê re heye. Yani ji Tamam. dewletên dinê Ew Müslüman re çi bû? heye. Çawa çêbû pişra Yani çi bû İranê qebûl kir. Qebûl kir û pê ve dihate kontrolkirin lê her tim di rojevê de bû ka İran çiqasî hildiberîne. Ji ber ku heta kîjan radeyê dikare wê yekê zelal bike. Yani ew xwe bigêjîne dendika uranyumê ya ji bo teqandinê. Yeke weke çek bikaribe biteqîne. Tabii ev proseseke demdirêj e. Yani ew di wan santrîfüjan de bi salan ew yekê çêkirin. Tu nikare yani behsa dendikekê dikin. Dendikeke wisa biçûk dikin yani hem behsa materyaleke gelekî mezin nakin yani. Tu wêya dike çek. Tabii zanîna wê tiştekî ew dinê ye. İran çekî atomî ji wî re dibêjin çekî atomî. belê ev e. Ji wî Yani dendikê re. atom teqandina atomê ye yani ew dendik e yani teqandina wê dendikê ye. û bi xelekî gava ku yek diteqe ê dinê bi dû hevdû diteqin. Ji tiştekî dinê heye ji bo vê yekê zanînek çawa ye. Yani tu karibe wana ew bike jî yani wê uranyuma zelal bi dest bixe jî ku bikaribe weke çek bikar bîne divê zanîneke te ya dinê hebe. Wê zanîna te tu karibe wana kom bike bixe ew seriyê dibêjin ya seriyekê füzeyan. Bixe seriyê füzeyan. Ji bo teqandina wê jî gerek eveke te hebe. Yani sistemeke te ya dinê ya teqandinê hebe. Plutonyum ji bo vekê te bikaranîn. Yani sistema teqandinê jî gerek tu zanîbe. Çima ez vê yekê dibêjim sistema teqandinê? İran li cem İranê gelek zane hebûn. Yani û zanistê vê yekê hebûn ku wê ewa teqandinê zanî bûn. Yani ew prosesa teqandinê berhev kirin, kirina weke çek yani evekê de di seriyekî füzeyê de cî bikirin û bikaribe wê biteqîne. Ev vana ew kesên zana ji 2008 û pê ve İsrail bi dû vana ket yek û hemî kuştin. Allah Allah. Belê yani ev di 12 salan de yani di 12 salan de İsrailê kîjan rabûbe hemî kuştin yani wisa bi dû vana ketin. Yani zanîna İranê ya santrîfüjan heta cihekî heye zanîna İranê ya kirina vê yekê bike çek yani ji ber ku İsrail ew kesê ku zanîn bi wan re heye wana dikuje. Yani ev tamam te santrîfüj bi dest xistin, te çêkirê, te uranyum bi dest xist, te anî xist wê derê, te dewlemend kir, tamam ev nayê wê maneyê ku tu karibî hînê wê biteqîne ha. Yani zanîneke te ya dinê hebe ku tu karibe vana berev bike, têxe wê yekê, têxe serîkê ew sarox füzeyê û bikaribe biteqîne. Yani sistema teqandinê jî tu karibe çê bike ji bo wê yekê. Baş e Ticaretê anha di destê İranê de hala hazır ew mûşekên ku ê atomîk hazır hene tu dibêjî acaba? ya niha li gorî zanîna ku İsrail belav kiriye dikare
İcaret tişteki dine heye. Dibine ve çekan nükleeri de tişteki dine heye. Jara dibêjin bombeya qirêj. Bombeya qirêj çi ye? Ew materyalên destê xwe de komîser hevdû dike. Vê yekê belav dike. Yani bi teqandinê belav dike. Tabii tiştekên bahs dikin dedî uranyum me. Hı hı. Uranyum xetira wê gelekî ya mezin ya kuştinê heye. û heta li ciyekî bikeve li wê derê dedî wê zirarekî gelekî mezin bide xwezayê jî. Ja çeka qirêj ev e yani. Vê yekê kom dikin dixin seriyekî yani malzemeyê di wan re. Malzeme weke çeka nüklerî nateqe yani ew bi zincîrî wisa teqandin çê nabe. Ew dibe teqandineke ji bo belavkirina wê uranyumê ya li derdorê. Zanîna Îranê ya vê yekê heye. Yani li gorî İsraîlê İran dikare vê yekê bike. Lê negihaştiye wê radeyê ku bikaribe ew dendika nüklerî Hı hı. biteqîne yani. Yani nehiştiye İsraîlê vê yeka hene nehişt yani tiştekî dinê ye ev yani. Yani İranê xwest çê bike. Neke nexwest yani. Lê Îranê bi duwan ket yeko yeko li wê derê li balafirxaneyê kuştin, li erebeyê de kuştin, li xestê kuştin, Tamam. li otelê kuştin yani ew zanayê vê mijarê hemî kuştin yani di dema xwe de. Niha ji bilî Îranê kîjan dewlet xwedî vê bernameye destûra wê heye çê bike? Çima hin dewlet destûra wan heye bibin xwedî van çekan, çima hin dewlet heqê wan tune ye? Ya polarizasyon, yani zêdekirina çekên nuklerî qedexeye yani jariyê netewên yekbûyî ve qedexeye. Yani li gorî ew ku ew pênc welatên di ew ê hatine cem hebdû her pênc welat ji xwediyê çeka nuklerî ne. Ê ku biryarê didin di neteweyên yekbûyî de xwediya biryarê ne, biryardarin. Her pênc eger tu bijî devletê yekbûyîn Amerîkaya, Rusya, Çîn, İngiltere û yani Fransa. Vana her pêncî xwediya çeka nuklerî ne. Vana nahêlin ku çeka nuklerî zêde belav bibe. Ji ber ku vana li hevdû kirine ku bi kar neynin yani navbera wan de peymana bikarneanînê heye. Lê dewletên dinê eger bigêje vê yekê û vê yekê îmze nekin yani yani tu çekekê çê dikê ji bo tu bikar neyne tu çê dikê. Hı hı. Tu dikê jî mesele çi ye? Yani çeka nuklerî gava ku tu çê dikê ji bo ku tu bikar neyne tu çê dikê. Tê çi manayê? Yani eger çeka nuklerî li hemberî te were bikaranîn tê bikar bîne. Tenê dikare wê çavê bikar Ew bîne. çeka ku Amerîkayê li Japonya bikaranî ev Wê bû. çaxê yekemîn bû yani tiştekî tune bû yani Stalin çawa bihîst bangê ew ê kir zanistan kir got were ka got vêya çi ye got em jî yekê çêkinê. Ewa li Hiroşîma xist ew bû ne? Bê tabii ji niha ji zanîna niha gelekî kêmtir e yani tiştê ku wê çaxê çêkirê. Niha gelekî biçûktir e. Gelekî biçûktir e û gelekî jî ew manîpülasyona wê baştir tê çêkirin. Yani li gorî demên berê dikare zêdetir manîpüle bike. Destpêka şerê Rusya Ukraynayê de jî pir behsa vê yekî hate kirin ku Yani Rusya dikare bikar bîne. Lê tiştekî Ewropa dinê heye. eger Ewropa heta Putin gef li Ewropayê jî xwaribû. Eger hûn zêde bikevin nava şer wisa fîzîkî ez dikarim bikar bînim. Wisa gefek wisa li Ewropayê xwaribû. Yani di destê Rusyayê de heye, destûra wî jî heye ne wisa? Ya niha çi ye tu zanîn çeka nuklerî çû xasil cemtê heye. Ev tiştekî dinê ye. Yani çû xas serikê ku tu bikare be li füzeya xwe li cemtê heye. Hêza wê çû xas e veya giş niha giş tê zanîn yani. Yani Reynî a İsraîlê giş tê zanîn yani. Kîjan xwediyê çû xas çekên nuklerî ye tê zanîn yani ev yekê tiştekî eşkere ye. Yani neteweyên yekbûyî vê yekê kontrol dike. Niha Dikare du çawa bikar bîne. Lê Burhan dibêjin du cure çekên nukleerî hene. Yek askeran tenê xwe re dike hedef, yek jî dikare sivîlan bike hedef. Yek ku askera dike hedef jî yani baregehên askerî ew Tamam jî veya dibêjin taktik yani taktik nükler çeka taktikî nüklerî ev tiştekî biçûk e dibêjin devereke biçûk.
Li tişta em bahs dikin yani devereke yani sistemeke ku bi çend heba yani yeka İranê hebe bavê ji İsraîlê İsraîl ji binî ve diqede yani. Ama Koka be İsraîlê. İsrail'e Ürdün jî diçe, diçe. Carî Welatê Filîstînî jî hemî diçin. Kesek sağlam yani ye. tabii yani naha işte xetera nükleerî çi ye? Xetera nükleerî dikare ji santralekê were. Yani santraleke nükleerî were. Ji wê derê bi gotina Reşat Sorgul eger çiziradin çêbibe yani biçizire ji wê derê Hı hı. yani biherike ew Ka iltifat uranyum kardeşlere iltifata xwe bixwîne. Malatya ve ez vê êvarê bi gotinê te derheqê çeka nuklerî de zêdetir agahdar bû, min çêtir fehm kir ev çi tişt e. Gelek spas gelekî dikim. kêfxweş bûm ya gelekî kêfxweş bûm. Yani dikare ji santraleke derkeve, santraleke nükleerî derkeve. Yani xetera nükleerî yani talukeya mezin a nükleerî ew e ku ji santralekê biherike. Adinê jî di şer de were bi karanîn. Yani hatta niha yani mesela Sovyetê ya xwe li hevdû radikişandin yani fort li hevdû dikirin. Yani xwe Hı got hı. ez ê waz gelekî nêzik bûm ez ê bavê ji me zê dest pê bikim ê vesa wî awayî lê tu jayî nehate bi karanîn. Heta niha xeynî Amerîkayê kesî bi kar neaniye. Niha hale hazır tiştek ku ji Îranê tê xwestin çi ye û Îran heta kîjan radê Dereceya amadeya nukleer tevgere. tamam. Dereceya dewlementkirina uranyumê heye. İran gihîştiye ji sedî şêst. Me got ji sedî nodî eger tu bigêje ji sedî nodî yani tu wê dendika uranyumê zelal bike divê navberê de dendika zelala uranyumê jî heye min numaraya ji bîrnek sê sed û sî û pênc in numaraya wê ez bav bikim. Ya sî û heşt dendika zelal li xwezayê heye lê nayê dîtin yani nayê peyda nabe yani. Ji ber wê tu wî uranyuma sê sed û sî û pênc digire û tu ji wê saf dike yani. Çê dike wê dendikê dendika teqandinê. Hı hı. Îcarê bedan ew İranê aliye dereceya ji sedî şêstî. Me got dereceya sedî nodî de dikare vê yekê bike çek û biteqîne. Lê di sedî şêstî de ev yê ji tabii xeterê gelekî mezin e dikare çekeke ew ê ji çê bike yani. Wehşeteke din jî vê yekê kar bîne yani. Bera cihekî bide. Tenê ji xwe ji cihekî biherike xetera wê çê dibe yani. Bifikir tenê ji biherikandina wê ya biçizire ji santralekê ji deverekê ew qasî xetera wê çê dibe. Yani Çernobil were bîra mirovên di temenê me de gavakî Çernobil çêbû. Tabii Çernobil gava ku texiya ew bayek hat wî bayî ew uranyum anî Ewropayê. Hı hı. Ala Ewropa yani Fransa, Belçika, Hollanda bi salan ew nexwarin yani hin li hin deverên wê tişt nehate xwarin yani mirîşk û wekî dinê nehate kedîkirin Belki ev çêdibin yani. zêdebûna rêjeya kanserê jî tev ji wê derê maye. Me mizanma. Mutlaka dibe yani berê dibêjin ji ceribandinan jî yan ceribandinê dibinê Bahrê de û dibinê Sowêtan bi taybetî dibinê erdê de çêdikirin. Di wî awayî de jî gelek kes behsa vê yekê dikin ku xweza gelekî zira jî dîtiye. Lê tiştekî dinê mesela îhtimala Amerîkayê ya vê çekê bi kar bîne bi qasî tunebûnê kêm e. Yani piştî şerê duyemînê cîhanê gava ku mirov lê biliya. Hı hı. İhtimala ku Putin yani diktatöreke dünyaya radikşîne ihtimala ku Putin vê yekê bi kar bîne yani bi qasî tunebûnê yani tuneye yani ha bi awayekî tuneye. Yani Çima. taktik me gov dikare bi awayê taktik yani nükleereke kêm yani rêjeya wê ya kêm ya serîkêm biçûk bavê ji deverekê. Ew taktik me got ya taktik nükleerî ya çeka nükleerî ya taktikî. Ama wextê ku li hember xwe tehdît bibîne na Rûsya wextê bibîne ku Amerîka, Ewropa tevbûne yek êrişî wî dikin Rûsyayê derdixin perîşan dikin çima Ya bikarê vana jî zanin yani mesela Rusya û Amerîka zanin ku çi qasî bi ser wî de herin wê kengî bikaribe vê yekê biteqîne. Vê çeka nuklerî bi kar bîne. Yani ew jî li Bûra gora wê radeyê diçin yani. qeza Ya ew çêbe dînîtiyeke mezin e ha.
Nana bêku bê hemdê mirovan qeza bela çê nabe yani bixwe nateqe weke Yani Çernobîl. kaza Mesela Çernobîlê kesî neteqand, xwezayî teqiya. ya na yani eva mirovê tê de heye. Xeteya mirov tê de heye. Erê Yani ama biz geletiya mirov tê yani de heye. ne weke biryar Yani xweber nateqe yani eger di nava ew de tu bifikire. Mesela niha li Kûderê diteqe, di binê erdê de diteqe. Yani di jêrê magmayê de. Gava ku li dora dendika cîhanê gava ez tu behsa wî bifikire. nakim. Aniha li ser erdê maddeya di destê Îranê de, Rûsyada, Amerîkayê de Xweber bi nateqe xwe yani. neteqe. Na. Xeteyeke mirovî jê re lazim e. Ji ber Biryar ku lan. yani ew me got çi gava ku biçizire yani uranyum bi xwe xetereya wê pir mezin heye. Bi erdhejan dibe Yani dikare pêk be yani ew cizirandina wê yani hatê me herî dawê yani Fukushima ya Japonya evê Japonya bû. hate jiyan ev hate jîn yani. Dikare biçizire ji santralan. Piştî wê jî yani eger weke çek pê bikaranîn nizanim bedran yani kîjan dewlet wê bikaribe ew qasî ehmeqî mezin bike yani. Ya mesela Hindistan bavêje Pakistanê, Pakistan wê bersiva wê bide ne wisa? Buran Yani projeyekî Rûsya û Tirkiye tune bû projeyekî wan ê hevbeş li ser vê meselê. ev çêkirina santrala nuklerî ya Akkuyû Ew nêzî çi ye? Mêrsînê. Santrala enerjiyê ji bo enerjiyê ye. Rusya çê dike. Li ser wê jî gotek hene yani weke ew jî we dibe çekek di destê Rusyayê de ji ber ku peymaneke wisa çêkirine ev peymaneke wisa hatiye çêkirin bi Rusyayê re ji bo Akkuyûyê hemî rayedarî di destê Rusyayê de ye. Mesela niha santralên li Îranê ku em behsa wan dikin li wê derê tê çawa Rûs tên xebitandin karmendên Rûs hene li wê derê tên xebitandin û ew karmend li Tirkiyeyê werin xebitandin. Lê ji xênî karmendan karkeran di wê santralê de rayedariya wê ji Rûsan re hatiye hiştin. Yani ew Erk. erka mezin ji Rûsan re hatiye hiştin. Tu nas dikir ve temaşevanê me jî nas bikin Cüneyt Zapsu heye. Zapsu tabii ji malbatekê mezin a Kurdan tê. Yek ji baqilên Tirkiyeyê tê dîtin. Yani li cîhana bijim li cîhana derve yek ji kesên wisa rewşenbîrên gelekî li pêş tê dîtin yani. Cüneyt Zapsu ne yekî wisa ji rêzê ye. Zamanekî bi Erdogan re dost bû, paşê jê veqetiye. Ya qasî veqetina wî veqetîna wan li ser pirsgirêka Kurd bû ya. Cüneyt Zapsu di wê projeyê de bû yani projeya çareseriyê de bû. Erdogan ji wan re dibêje Kurd ne milletin ne gelin falan bêvan. Li ser wê navbera wan diqede yani. Lê gelekî geriyan dikarin vê projeyê teslîmî kê bikin? Ev meseleya bi Rûsyayê re yani. Çêkirina santrala nuklerî kesiyê ku li Tirkiyeyê karibe vê yekê wisa bi pêş bixe rê bike ji aliyê dinyayê ve gelekî tên naskirin Cüneyt Zapsu bû yani. Cüneyt Zapsu weke rêveberê Tirkiyeyê li ser vê projeyê ye. Carê Cüneyt Zapsu ev yek eşkere kir ku rayedariya ew qasî mezin ji ew ê re hatiye hiştin. Ji Rûsan re hatiye hiştin û gozê îstîfa bikin bizanin piştî wê çi bû Part ewa tê bû bîra min ew daxuyaniya wî rast e. çi bû çawa bû lê çima dibe veya çima wisa dibêje yani Cüneyt Zapsu gavak ev yek eşkere kir çimaniya wê çi ye? Yani gelekî bawerî bi Rûsyayê hatiye. Baweriya Tirkiyeyê bi Rûsyayê hatiye hemî tişt jê re dane. Lê wê derê biteqîne Rûsya ji ber ku rayedarî di destê wê de ye. Zanîn di destê wê de ye. Me got know-how yani savoir faire. Giş di destê wê de ye. Cem Tirkiya ew tune ye yani ha wisa tu bêje. Carê eger vêya di destê wê de be ew qas dikare vê yekê li hemberî Tirkiyeyê weke tedîtekê bikarbîne. Ne tenê li hemberî Tirkiyeyê li hemberî
gelek devletinde dikare weke hemberî NATOyê taybetî dikare weke têyîtekê bikarbîne. Yek ji divê xwazî em bi malbata Zapsû de tekilî dava yan jî Cüneyt Zapsû gelek kesayetiyên Kurdistanî hene teqada navnetewî de naskirîne hem ji aliyê ilm ve aliyê edebiyatê ve hem jî ji aliyê dewlemendbûnê ve gelek hene li Amerîka jî hene ama yeketiya wan tune ew rêxistinbûn tune ê me cem me Kurda rêxistinbûna me tenê em hin derdorên teng digirin nava xwe em berfireh nabin mixabin belkî jî tekilî hene em nizanin. Yani Ew jî zanistên gelekî mezin jî ji Kurdan derketine yani Elî. li dewletên dinê xwendine bûne malê wan dewletan yani gerek mirov wisa ji gire yani. Yek ji mantıqa ku pêşîl vê yekê digire işte filan kes ji me ye filan kes ne ji me ye. Eger em dev ji wê mantiqê berdin û hinekî çerçeva xwe berfireh bikin meriv her kesî dikare bihewîne bigire nava xwe hêzek netewî çê dibe rast e. Yani mesela hin kesên bi vî rengî hene li Tirkiyeyê yani ewa wana zanîna wan ku di asta cîhanî de ye. Yani zanîna wana rêveberiyê, zanîna wana tekilî dayînê bi vî rengî. Yek ji wan a Hikmet Çetin e mesela ji Liceyê Hikmet Çetin. Dê bîra me ez li Amedê rojnamevan bûm ka gava ku Licê hate şewitandin. Hikmet Çetin hate wê derê. Hikmet Çetin jî wezîrê karî derve bûye Hı hı. Tirkiyeyê. Hate wê derê xwest biçe Liceyê waliyê Ohalê destûr neda yani. Tu nikare biçe. Ya wezîr bû a bifikir. Yani ew jî diçe cem meriyên xwe yani mirovên wî li wê derê hene, xizmê wî li wê derê hene, dixwaze halê wan bipirse. Te got zanîna wî çi ye a Hikmet Çetin? Ya di qada navneteweyî de yani ji aliyê rêveberinê ve weke heta hin kesan ji bo wî digot Abdullah Cevdetê serdema me ye yani Abdullah Cevdet dî yek ji zanayên Kurd bû ji Kurdekî miletiyê bû di dema wê de di dema avakirina Komarê de dijî wê derket tabii bi Kurdan re tabii Abdullah Cevdet dîsa kedeke wî ya mezin ji bo Kurdan hebû yani tew nebe di jînê de nivîsan dibû ez bawer dikim govarên Kurdan de nivîsandibû Kurdî yani nivîsandibû ew wî hinek berbahiya wî heye Abdullah Cevdet bi dinyayek zimanan zane yani wisa wergereke mezin e doktor e yani wergerê wî gelekî mezin in zimanê Osmanî çê dike yani heta gelek ewa ji Erebî re dibîne yani mesela zimanê Erebî ku Osmanî bikartîne gelek termên li Rojava werdigerîne Erebî yani wisa ewa wî yani çawa bêjim zanîna wî heye yani sî û şeş zimana wan zane hineke baş diaxive hineke ew dike yani di hekimiyeta wî ser sî û şeş zimanan heye lê yani mirovekî wisa ye ku ya herî dawê Atatürk wî efw dike bi soza ku jê re pirtûkekê wergerîne yani pirtûkekê ji Fransî wergerîne Wî rojê Abdullah Hikmet Cevdet Çetin di konferansekî de axivî basa vê pêvajoyê dikir piştgirî dida vê pêvajoyê û çûbû serdana Selhedîn Demirtaşî yani ji Selhedîn Demirtaş hez dike û alîgirek Kamuran inan tê bîra te Kamuran inan tê bîra te elbet çawa DYP de bûne Şêxê Mîr Kamuran Firat jî ew jî ha kerek erê e Kamuran Kamuran înan inan yekî çawa bû tu zanî gelek zimanan zanî li ser aboriyê li ser têkiliyên derve li ser avakirina dewletê yani belkî xizmeta wî ji dewleta re kiribe ji aliyê teknîkî ve yani kesî dêne nekiriye qasî Atatürk be belkî yani ew qasî Kamuran înan ku di nava dewletê de her tim baqane dewletê bû her tim ew ew ê ji ku dewletê derê bû bû Şêxê Nurşînê ha ha Bitlisî carê ji bo wî de hate gotin mesela
Ya müşküleri hatın küderim basa bana dikin. Nana Mesela hani be Yaşar Kaya basavi dikir. Yaşar Kaya yani dema bori de gava ku vana tên sürgün kirin û her wekî dinê li ser wê dixwaze hevpeyvînekê çêbikî ca bahsa malbata wî falan dikir ca bahsa wî yani hevnasîneke wana mesela kevne hebû. Bahsa wî dikir yani Tirkiya ku wî da diaxivî Tirkiyeke gelekî yani işte Kurdiya ku yani digot Kurdiya wî gelekî Kurdiyeke li pêş bû yani. Îcarê vana tedî ew hin kesên bi vî rengî hebûn yani. Mehmet Mir de Dengir Fırat de basavi kir. Tabii ev jî şêxin. ew Eee, jî wî jî Kurdperweriya Lê xwe anî ziman û lê çawa bo ew wana rastgir bûn, rastgir yani çawa tê baweriya wan bi rêxistinên Kurd nedihatî bi hemî rêxistinên Kurd ew bûn, çepkir bûn. Lê vana xwediya eşîran bûn, dewlemend bûn û ewa wan hebû, tesîra wan a serolî hebû, vana ji wî alî vederketin. Dengir Fırat tişta ku wî kir belkî ji her tiştî zêdetir ku vegeriya ser bû parlamenter ji HDP yani. Dikarîbû ji her derê bibe parlamenter ser xwe bû xwe ser ji Mêrsînê ji Rihayê nizam ji heta ji Amedê karî bibe parlamenterê ser bibe. Lê xwe vegeriya yani. Tişta wî kir. Çima xwe vegeriya tu zanî? Gotineke Erdogana jê re heye. aynen. Dengir Fırat ya tabii ev kes bu yani organize dikir ha. Yani her tişt organize dikir, TRT organize dikir, be ev diket ev televizyonun peşiye ku çekirine ve şana wana yekemi ku hate çekirine de televizyona TRT'de. Bu pişti ve TRT da mezrandına ve ev kesin ku vi anine wan derana bir insan aravsa tekil ya vi geleki kurtbu. Vi got go ser pevaja çareseriye de go yani Erdoğan jwire Têbîra min got gotiye ji li Bakurê Kurdistanê kesê ku bixwaze perwerdeya Kurdî tune ye. Kes Berê. naxwaze zarokê xwe bide perwerdekirin ji wê pêwîstî bi mektebê tune ye. Ku min derketiye gotiye ez dixwazim. Ez dixwazim zarokê xwe û neviyê xwe bi Kurdî bixwendin. Got min salon terikan diye û carekê dî ji me eleqa AKP birîye. Wê Lêbiya derê damezranêr bu haya hemî Kurd wî li dora AKP ji xwe Tayyip civakirine. Erdogan di nava AKP de tenê ji wî re digo abê wekî avê xîtabî wî dikir. Dîsa Basa bûyerekî din jî dikir. Dibe li Enqerê bixwasî 15 metre afîşekî hebû wextê ku çûye Enqerê li ser nivîsiye kî Kurdî biaxife tûyê rûyê wî bikin. Dibe wê demê jî dibe pir zor min çû ema dibe Kurdiya min tune ye. Ez nizanim Kurdî biaxifim. Here de mala wan li Edenê biye, Mêrsînê biye, Kudirê biye Kurdî fêr Bamêsiz nekim. Dibe sirf ji bo xatirê vê afîşê min got ez herim Kurdî bifikirim bila qet nebe bila ji bo Kurdî tuyê me bikim. Ez Kurdî fêr bim bila tuyê me bikim. Nexeme. Yani bes Kurdî fêr bim. Divê eşqa min a ji bo Kurdî bi wê afîşê re zêdetir çêbû. Yani carinan êrişên dijminan hestên mirovan ên netewî dixin nava hereketê. Merû şiyar dida. Mutlaka yani belê yani tu Eziyet levê Ulan tu zanî çendik û çend hunermendên Kurd, nivîskarên Kurd di nava camiya Tirkî de hene ku wisa xwe vedşêrin ama dilê wan dişewite. Ama diçin di koşê tarî de digîrên. Bi wan re nikarin bidin bistînin. Tiştê wisa. Buran pirsekî din hebû ji bo te Erdogan bi Pakistanê re ketibû nava xebatekî nuklerî gelo heya te jî heye dibe. belê. Ya ev gelekî kevnet dema kenan evren de hatibû destpêkirin. Çima gava ku navê nama tevîra min yani dîktatorekî wan jî hebû. Ew jî bi ew ê hatibû bi darbeyê hatibû ser hikûm. Gelekî wî û kenan evren ji hev du hez dikir. Proje wê çaxê weke projeya artêşa Tirkiyeyê hate damezrandin yani. Türkiye artêşa Tirkiyeyê dest bi kar û barê nuklerî bike. Lê NATOyê nehişt. NATO'ya ev yek astek kir. Yani gavur kumru beje NATO jî tabii Amerika'ya yani. Tabii çûn û hatina wan mesela artêşa Afganistanê dihate Tirkiyeyê perwerde dît. Bahsê dema kenan evren dikim yani wisa. Salê heştê bêje heta heştê û neh. Heta heştê û neh wisa têkiliyek wan hebû. Piştre tabii
Evyek hatta yani ne biçim hatta berdan de tekeli her berdevam kir. Naha tabi Erdoğan heneki evet de fikre ve hez yani hob hez de nişandan li ez bêjim heta Amerîkayê hebe yani heta Amerîka li wê derê be li ser hukm be wê nehêle yani ew têkiliyeke wisa pêş bikeve navbera Tirkiye û Pakistanê de çêkirina nuklerî yani binesaziya nuklerî ya Tirkiyeyê yani ji xwe ji bo Rûsyayê niha gelek xeteriyeke mezin heye gelek kesan ew ê cilê Zapsû ew jî kirin yani di AKP'de gotin ajanê CIA ye ji Amerîkayan re dixebite falan falan lê rastiye ew e yani tu eger tu NATOyê de be gerek tu wan dewletan re kar bike ew dewletên NATOyê ku ser nukleerê tu karibe bi wan re kar bike yani wê çare ji NATOyê derkeve. Pirsek taybet hej bu te Ahmet Rojda dibêje dibe Burhan ne güzel haber sunuyordun. Çima artık çıkmıyorsun? Ya pir berxwe ketim ya. Şuna Spas Burhan da dikim ezber. valla. Spas Na dikim. na. Şuna Burhan da ezber sıvıdı. Burhan peşkeşvaneki süper serkeftiye, rojnamevaneki pir serkeftiye. Ama ez jî ew jî em tim dixwazin rê bidin cîwanan, gencan, şagirtên me hene û gelek genç hene ku tên fayde dibînin ji tecrübeyên me û derdikevin ekranê tam sedî sed nel gur dilê me ve jî pêşkeş dikin. Ama em mêrên rojê tengin Burhan. Diga êrişî ser televizyonê kiribûn He. jî nexweş bûm yani bi halekî nexweş ez çûm wê derê falan bêvan wekî got gova ez û du sê hevalê derê bûm masar wekî derê çend gün bat çend hevalê derê bû wama ew ê tên yani mêrên rojên reş mêrên rojên giran tên Ne ne. Na rastî jî em mirovên rojê tengin, sibê du sibe rewşên awarte çêbe. Ez viyatim ji hevalê me re dibêjim, rêveberên saziyê me re tune dibêjim. İnsan derdora xwe bigirin, biparêzin. Rojên şer hene, tengasî hene, dibe ku dewletên Ewropî bavêjin ser saziyên me hemî xebatkaran bigirin. Divê cem me mirovên tim wisa veşartî hebin ê hazir spîkerên berê, rojnamevanên berê mirov bide bikaribe bi wan re bixebite, bimeşe. Mühim e. Ya tabii hinek tiştî gelek girêdayî vê pêvajoyê ne yani ka wê meçûkasîla Ewropayê bimînin çûkasîla bikaribin bigêjinin welêt û li wê derê karûbarekî biweşînin. Yani ev jî tiştekî din e yani hela me hêviya xwe bi vê pêvajoyê ve girêdayî ye yani ne qasî jî ne yani hêviyeke me heye. Salih Filiz mamus Trump li ku derê daxuyînî daye çi dibêje gelo? Ka em lê bigerin Trump te di ku derê de dîtiye ji me re bêje tamam. Donald Trump çi dibêje Burhan? Rast dibêje Salih Filiz mala te ava. Li ser êrişa Îranê ya li Qeterê dibêje ez dixwazim spasiya Îranê bikim ji ber ku di derheqê êrişa li Qeterê de em pêş te agahdar kirin. Mişter negot yani tiştekte de heye yani. Bi Çima saya Trump sê agahdarkirina saata sê bi saata saya beriya iş. bi saya agahdarkirina Îranê kuştî û birîndarê me çênebûn. Maşallah. Dibêje wê bigêjin aştiyê niha İsraîl û İran wê li hevdû bên. Lê Trump ez bibêjim navî hevalî çi bû? Kîjan Salih. Salih Filizcan. Salih. Yani jê re bibêjin yani Trump yani kuş ne kuşe yani sivil kartiştekî din jî bibêje yani. Yani lê ez di wê geştim wê qenaetê ku İsraîl wê heta ku ev rejîm hebe wê nehêle yani. Gihaştiye wê radeyê jî gihaştiye wê sewiyeyê jî İsraîl ku heta salekê yani ez temenê rejîmê heta salekê dibînim wê karibe evekî çêke yani vê rejîmê biguherîne. Yê ya ji nava rejîmê derkeve ya jî ji derve ya jî ji veqetînê lê Erê. bawayekî wê biguherîne Îranî.
باشه buran em bi dawî bikin bername. Tamam Tiştekî me ji başla. me çi ji bîr kir gelo? Ya gelek tane tabii de ve mücadele nükleeri ve giredayım notkara vekî dinê jî baxwe li ser wê ka hêzên dinê mesela Tirkiye bi dest bixe çeka Evet. nükleerî ve Tirkiye çıkıp çi bike? Ha, Türkiye hêza Türkiye ya nükleerî çi qas heye? Ew meseleya ku dibe sedemê şer Ya bi destê Tirkiye de çi qas heye? Amerika'ya ya NATO'ya diyeceğim yani Ya Amerika'ya. Türkiye feqîr, welatê me Türkiye, welatê me Tirkiye hê nikare bibe xwedî balafirên F-35 di F-16 de asê maye ne F-35 nikare bi dest bixe û çekî Na, atomî çawa bi dest bixe? Em na yani dedi çerçeveye NATO'ya de Kırıkkale ez bawer Gumeran dikim ha yani. temaşevanê min ez vextê dibêjim welatê me Tirkiye temaşevanê min dibêjim ya me destan ye Seni خدا خبلا paşnavê me Türkiye'ye ev heye yani deme boyu da zayname zayneke geleki kemne ez nizam naha jî heye tüneye li dema ji ber êrişeke muhtemel ya Sovyetê li sînorê ew ê li sînorê Bulgaristanê çeka nükleerî ya ew ê hebû çeka atom yani bombeya atomê ya Amerîkayê hebû. Ew tê bîra min yani ew zanînekem kemne yani ez nizanim niha hêjî heye hê jî çawa ez nizanim lê salên nodî de eşkere bû evek. Tamam. Yani na ya Tirkiyeyê ya Amerîkayê. Hevanno ez gelek ji we re spas dikim nana evê ku dida xebera min jê avêt mereq nekin temam e. Ême rûpela me vekiriye ji her kesî re ji her fikir û baweriyê re ama divê xeber, heqaret, küfür tune be. Wekî din temam e. Hevanno ez ji we re spas dikim. Buran erdem dem bi dem dibe mîvanê min di bername cîhanê de jî em zorê lê bikin bila dem bi heftê carê bila vê dirê ve mîvan ama tu nayê Burhan. Tu nayê nabî Nazdêm ya ez yani heta te derfet hebe yani tendristî Temaşevanê cî min ez ji te hez dikin. Temaşevanê min te nas dikin. ez ji wan hez dikim. Sohbeta te spirituel e xweş e û pir rehet e. Em mîna ku meriv li cem hev be. Spas Temam e. dikim. Baş e hevanno. Ez xatir ji we bixwazim. Nûçeyên deqa dawî ez binêrim ama ez tiştekî nabînim. Divê ya girtiyên siyasî hene hinekî wan li ber sêdarê ne, ber îdamê ne, xwezî hemî batine berdan xweş dibû ya. Ya tu vê kêfxweş bû yani ez çawa bihîst ku İsraîlê li girtîgeha Evînê xistiye ez wisa kêfxweş bûm. Yani yani tabii sembol e ji bo me yani bûya wayî ya navê herî xweş divê girtîgehê kirine yani. Erî wela heyf e. Yani îcarê hingî min nûçeyê wê çêkirine yani ez wisa jî bibêjim bi salan nûçeyê darvekirina Kurdan ji wê derê çêkirine muxalifan. Rast e. Ez pê kêfxweş bûm yani İsraîlê wê derê xist. Na lêx ama Tabii encam neguherî. ya Encam tiştekî dirê yani ku wê weke sembol gereke mirov bibîne yani. Tiştekî ji te re dibêje yani ji muxalifan re tiştekî dibêje. tamam. Yani mesajekê dide wan. Yani li girtiyan nexistiye. Li cihê ew ê xistiye. Yani rewşa girtiyan tê de baş e. Rast e. Hevanno sibê jî li benda me bin em ê behsa mijarên dîsa aynî mijare em hêvî dikin ku pêvajoya li Bakurê Kurdistanê Tirkiye jî pêş bike ve heqê Kurdan were bi destxistin li Bakurê Kurdistanê. Dewleta Tirkiye bi xwedê dewletek faşîst e. Zû bi zû heqê Kurdan nade ama mantiqa wan kengê diguhere nizanim. Bi vê pêvajoya re hinekî biguheriye xweş dibû. Yani hin tiştên xweş em dibihîsin pêvajo pêş dikeve. Ama nakokî hene yani operasyonên li Zapê didomin şerê dewleta Tirkiye li wê derê êrîş bombardıman ya jî ev jî hinekî sî dixe ser vê pêvajiyê. Baş e Burhan mala te ava gelek spas ji bûnê. Ez spas te dikim Bedran ya. Hevanno her hebin gelek spas dikim em dawî li bernamê tînin heta Lava sibê wan dikim. bi hêviya rojên xweş azad dem baş.